Behsê siyasetmedarî dikit, ew siyasetmedarê xwedanê eqliyeteka mixabiratî ya heşk û ya zivir ku hemî tiştî qebîl dikit. Hemî tişt li devî tiştekî normal e. Ji ber ku dizî, kuştin, xiyanet, derew her tiştekî hebit bo siyasetmedarî ku bigehte armancê dixwe bi dîtina Nîqola Mîkafîlî tiştekê baş e û ev e ji rêkê ditê ku hindekê dibêjin wek melaqiyekê wekî em dibêjin bo hakimê Florensa wî wextî de ji malbata Medici kiriye Orên Zodî Medici kiriye ku ev pirtûke bo kiriye diyarî ku xwe li ber şirîn kir. Helbet ev pirtûke gelek rêka dite hakimî ku hakim bişit desthilata xwe berfireh kir. Ew desthilata ew behs dikit desthilata melekî û mîratgiriyê ka dê çawa destê xwe bi ser dadit. Yan jî êk rabit yê zîrek karîzmayek hebit bişêt destê xwe bi ser dewletê de bigirit û hikmî wergirit. Yan.